me di heyama 15 salên borî de di gelek warên cuda de piştgirî daye Sûriyê. Me bi berevaniya sivîla Sûriyê komspîreka kiriye û me beşdarî hewlên vejîna destpêkê, ji nû ve avakirina civakên Sûriyê û nûjenkirinê kiriye. Her wiha me bernameyên perwerde û rahênana pîşeyî cîbicî kirine. Veberhênan di nifşê nû de kiriye û ji bo çêkirina paşeroja Sûriyê kar kiriye. Em gelekî kêfxweş in ku ji bo pîrozkirina van hewlan li vir in û her wiha ji bo tekeskirina. Li ser berdewamiya veberhênana xwe di paşeroja hemû civakên Sûriyê û gelê Sûriyê de û di proseya geşepêdana civakî û aboriya ku welat tê re derbas dibe û dê di salên pêş de berdewam bike. îro derfeteke baş e ku em pêşwaziyê li hevkarên navdewletî û hevkarên navxweyî bikin, yên ku berê 14 salan ji bo piştgiriya gelê Sûriyê kar kirine. Dibe ku ji deverên dûr ve û îro vegeriya neda ku çalakiyên xwe ji hundirê Sûriyê dest pê bikin ji bo piştgiriya proseya vejînê li Sûriyê. Ji nû ve avakirin erkekî aloz e û pêwîstî bi yekxistina hewlên hemû aliyan heye. Di serî destaziyên hikûmetê, paşê rêxistinên civaka sivîl, sektora taybet û her wiha hevkarên navdewletî. Proseya vejînê ji diyarkirina pêdiviyên rastînên gel û welatiyên Sûriyê dest pê dike paşê diyarkirina komên herî lawaz û hewcedar. Li vir em behsa wan koman dikin ku demeke dirêj rastî zilmzordarî û wêraniyê hatine. Ji ber vê yekê divê em bibêjin ku berpirsyariya hikûmeta Sûriyê û berpirsyariya hevkarên navdewletî ye ku mirov bibe karê pêşiyê herî pêş. Îro em şahediya vekirina ofîsa Gemonex bo geşepêdanê li Sûriyê dikin. Gemonex mil bi mil bi rêxistin, sazî û civakên xwecihî re ji bo piştgiriya xizmetguzariyên bingehîn, bersivdana awarte, avakirina şiyanan û vejîna destpêkê kar dike. Gemonex li Bakurê Rojavayê Sûriyê bi encûmenên xwecihî, berevaniya sivîl û rêveberiyên perwerdeyê re kar kiriye. Niha em bi hikûmeta Sûriyê re bi rêya wezaretan ji bo her karekî paşerojê planan datînin û înşela em dê giringiyê bidin karên pêşî yên hikûmeta Sûriyê. Destpêkê Tekaxul Alşam Serbilind e ku ji sala 2018 ji projeya menahil bûye û di salên borî de gelek çalakî pêkanîne. Piştgirî daye gelek dibistanan û beşdarî di birêvebirina sîstema perwerdeyê de kiriye eger mirov karibe bibêje. Veguhestina vê ezmûnê bo Şamê û vekirina ofîsa Gemonex îro li Şamê û belavkirina vê ezmûnê li seranserê axa Sûriyê dê bi awayekî erênî li ser piştgiriya proseya perwerdeyê li seranserê axa Sûriyê û bi taybetî mijara rêveberî û giringîdana li ser kalîteya perwerdeyî bandor bike.